Vira gundê mala Elîkê ye. Ev gund bi ser farxîna Amedê vaye. Ev axîn û nalîna ku ji goristana gund bilind dibe jî dengê dayîka Sebîheyê kene. Ew ji bo keça xwe ya 18 salî Zehrayê ken ku xwe kuştiye digirî. Zehrayê kena 18 salî xwediyê sê xwişk û 8 birayan bû. Zehra piştî dibistana navîn dev ji perwerdeya xwe berdabû, di mal da li xwişk û birayê xwe ya astengdar dinêrî. Lê ji ber sedemek nediyar, Zehrayê kenê xwe kuştiye. Dê û bavê wê jî ji ber mirina keça xwe ya ciwan bi êş û bi azarin. اما تقول دنيا بوشة دنيا شرا ولا تشكي تما تقول شوقو قدمي متنين واز دكان بريدا هرم وان تقول دنيا بوشة وبرداي دكولا مشيات الوانت كل مشيات الزاري هناك كي كسي شيات هناك هي ابراهيم هكا زي الحصانك تشمال الخوات كن خاص خنتي واتشاد وين داردي واتشاد داردي خو بيجن سخنتي خو بيجن دكاوش دنت سخنتي داردي ما تتشتك تنيه يا ربي تليني سلامة وتكاسكي اي والله كازيتشي انزم ازيتشي بي انا دي انزم ازيتشي بيجم يعني خصكم مزاني تشكي هو كيف يعني برا از ونك سبيان مفيا يعني مساج بريا اجاز سبيان كرانه لفرقنا Amedê di du mehên dawî de weke Zehrayê kenê ji ber sedemên cuda cuda şeş ciwanên din jiyana xwe bi dawî anîne. Li ser zêdebûna rêjeya xwekuştinên li Farqînê, Serokbajara CHP ya Amedê Gönül Üzel weke sedemên van xwekuştinan bêhêvîbûna ji paşerojê diyar dike. İlk izlenimimiz kesinlikle Binerîna me sedemên van xwekuştinan ya destpêkê rewşa ekonomiye yanî matirsiya paşarojê û tirsa debarê ye. Yani hukuk nemaye, edalet tune, sîstemeke mafî tune, sîstema perwerdeyê têk çûye, sîstema tenduristiyê têk çûye, ekonomiya Tirkiye roxaye. Yani hemû welatî di nava psîkolojiyeke têkçûyî de dijîn. Melayê gundê mala Elîkê jî ji bo pêşîlêgirtina xwekuştina ciwanan hişyarî dide dê û bavan. يعني بشفقات ومرحمات كوري مرف شي خطا كر قيزا مرف شي خطا كر زاروكي مرف شي خطا كر لازم دي وباب بشفقات ومرحمات باليون ظهرن لازم زاروك جي جبابي خد يا خراجي بشفقات ومرحمات بوان ربك ادي ولا تقل لهما اوفي ولا تنهرهما Li gorê xistina tenduristiya cîhanî salane li dünyayê 800,000 insan xwe dikujin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî li gora marên saziya daneyan ya TÜİKê di sala 2019 da 3406 kesan dawî li jiyana xwe anîne. Derûnnas weke sedemên bingehîn yê xwekuştinan sê xela nîşan didin. Yek ji van xelan nexweşiyên xedar ya dudiyan li hevnekirina nav malbatê ya sisiyan jî şert û mercên aboriyê ne. Bêguman her mirin mirinekî pêşwext e û zor e jî. Îja mirina ciwana hê zortir hê dijwartir e. Dayika Sebîhe di ser birînê xwe da ji bo bîranîna keşka xwe ya 18 salî digirî û giriyê xwe dibarîne. Lê ew dixwaze û hêvî dike bira dê û bav haydar bin ji zarokê xwe, ciwanên wan jî bi sebir bin ji bo dilê kesî neêşe neşewite û hêviyê wan bi zarokê wan re binaxnebin. Ebdulselam Akinci Rûdaw, Farqîn.